Piştî bidawîhatineke nerehet ya demsala şanoyên Broadwayê, dema ku di hin rewşên hestiyar de derbas dibit xebatê dikit ku serwext bernameyên xwe amade bikit di dema Covidê de. Ji bo amadekariyên berbijêriya xelatê Tony ku niha li ber dest in. Xwediyê xelata Tony Adrian Warren û bireveyê sê caran xelatî Joshua Henry hatiye hilbijartin da ku namzedên 26 lîstikvanan li ser kenala YouTube'a Tony destnîşan bikin. Piştî du salan daxistinê ji ber pandemiyê bi 34 berhemên nû yên taybet û mezin vedigere şanoyê. Her wesa derfeteke ji bo lîstikên navdar yên reşpêst ku bandor li ser Broadway kirîne ya aloziyên nîjadî. Piştî kuştina George Floyd li sala 2020. Şanoyên herê bihêz ku wê bo derketinê bêne hilbijartin gelek ciyawaz in. Ji ya David Mamet û Paula Vogel. Hindek jî yên klasîk yên serdema zêrîn in, mîna Funny Girl û The Music Man û yên nû wekî Thoughts of the Colored Man û Pass Over. Û her wesa kompaniya Stephen Sondheim ku regezê xwe guhertiye ji bo ahenggêrana Michael Jackson pîroz dike. Yek ji muzîkên nû yên demsalê ku lîstikên xweş ya A Strange Loop bû ku Michael Jackson yarî dikir, şanoyek xweş awaz li ser zelamekî reşpêst û regezguhêz e. Ev e karekî wêrek e ku wê namzedên Tony bixe hevrikiyê, ku rastgoî û xweşbûna wê nimayiş dike. Lê dibe ji bo bazirganîkirina wê li derveyî New York nîgeran be. Ku derfetê dide hevrikên pêşeng yên muzîkên nû mîna Six ku ramanek femînîstî heye derbarey şeş jinên Henryê Heştê yê Brîtanya ye. Her wesa Girl from the North Country ku stranên Bob Dylan tê de bi kar tên, ku çîroka serdema xemokiyê li Rojavaya Navîn vedigêre. Ji ber Covida 19 dema amadebûna bernameyan bo sala 2020 û 22 û nexweşketina hindek karmendên wan bi Covida 19 hate paşxistin. Xelatên Tony dê li 12 meha şeş li Radio City Music Hall bêne lidarxistin. Rêwresma xelatan dê bi awayekî zîndî li ser kenala CBS û Paramount bêne weşandin. Û stêrka filîman Ariana DeBose wê mêvandariya wê bike. Amadekarên semînara Tony ya îsal gotine beşdarbûyan ku siyasetek tund dijî tundûtîjiyê hene. Ev jî peyamek zelal bû piştî ekterê navdar Will Smith li ser sehna Oscarê ekterê komedî Chris Rock da ber şeqan.